Ev jin ji bo ku biçin qada mitingê û heştê adarê roja jinan a cîhanê pîroz bikin, civiyan e. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Leyla Güven de bir kadın, aynı zamanda milletvekili. Aynı Lê zamanda ji ber dewîzên ku li ser daxwaza Leyla'yê daxwaza me ye dinivîse, asayîş rê li ber wan digire. Bu ne yasak? Mesela Leyla ne yasak? Hangi ne suç? Bana onu göster. Piştî müzakereyek duvedirêj, rê li pêşiya jinan hate vekirin û jinan berê xwe dan cihê pîrozbahiyê. Jinên Amedê bi kiras û xiftanên xwe cil û bergên neteweyî ji bo ku daxwazê xwe vebêjin ber bi qada stasyonê ya mitingê ve bi girseyî dimeşin. Pîrozbahiya jinan a îsal bi duruşma jin ji bo azadiyê li ber xwe didin, jin di grevê de ne hate destpêkirin. Hem parlamenter û hem jî endamên platforma jinan a Dicle Amedê di bernameya xwe de ciheke berfire dan greva birçîbûnê ya Leyla Güvenê. Jinan xwest daxwaza Leyla Güvenê ya rakirina tecrîdê bêcî bicîkirin. Buna heşte adarê ji bo jina greva birçîbûnê ye û berxwedana Leyla Güvenê. Em jî heşte adarê ji bo hem tecdît wereşkînandin hem ji bo azadiya jinê hem jî ji bo grevê birçîbûnê ser bikevin. Em evê rojî jî wek rojeke berxwedanê ji bo greva birçîbûnê bi nav nîşan dikin. Jinên ku beşdarê mitinga Amedê bûn hem peyamên siyasî û hem jî peyamên azadiya jinan dan. داخوازیه لیلا گیوان داخوازیه ما هم دخوازن جن آزاد ببین جن آزاد ببه جیان آزاد ببه جواک آزاد ببه جبو و جبرا که جنا نترسه em dixwazin jin jî azad bibin, zilam jî azad bibin, insan jî azad bibin. Em dixwazin ki bira jin ne kuştin, bira ne taciz kirin, bira rahat bimeşin. Ne tenê li Amedê, li bajarê Êlihê û paytexta Tirkiyeyê Enqereyê jî jin derketin kolanan û daxwaza bidawîkirina çewsandin û zexta li ser jinan kirin. Navnîşana jinan li Enqereyê Çankaya bû. Nîjat, bawerî û rêxistinên van jinan cuda bin jî daxwaza wan yek bû. Azadiya jinan di nava jiyanê de. Ve bu dünyanın, özelinde ülkemizin de kurtuluşunun kadınların eli değmeden gerçekleşemeyeceğini haykırmak istiyoruz. Kadına yönelik şiddet artıyor, cinayetler artıyor ama buna yönelik yeterince tedbir alınmıyor. Çalakiyên jinan ên li bajarên Kurdan û bajarên Tirkan bi stran, awaz û dengê hunermendên jin bi dawî bûn. Maşallah deka Rûda Amed.